Bi rastî di qonaxeke wiha de ku li Bakurê Kurdistanê her tişta bi Kurdî qedexe ye, destpêkirina pêngaveke wiha pir girîng e. Gaveke pîroz e û em wek Saziya Zimanê Kurdî li Rojavayê jî pîroz û giring dinirxînin. Em bi dilê xwe bi vê pêngavê re ne. Li vê derê jî yanî wekî derfet çi ji destê me bê ji bo ku ev pêngav bi serkeftî biçe serî em pê re ne, em piştgiriya vê pêngavê heta dawiyê dikin. Û weke sazî gavekî girîng e û baş e jî û ya ku tê xwestin êdî divê ne em vê vê gavê, vê pêvajoyê ne tenê di nava dam û dezgeh û sazgehên vî xebatî de bihêlin. Divê em êdî gelê Kurd gel bi xwe jî vê vê giraniyê, vê xeteriya ku li ser zimanê me heyî bizanin û em rabin ser piya. Ji bo wê jî banga me ji bo hemû gelê Kurd û bi taybet jî gelê Bakurê Kurdistanê ji ber ku bi rastî jî niha rewşa rewş li Bakurê Kurdistanê cuda ye. Siyaseta dewleta Tirk ya ji bo zimanê Kurdî li Bakur cuda ye. Ji ber wê jî gelek girîng e ku gel jî rabe û piştgiriya vê pêngavê bike ku heta bi awayekî serkeftî bigihêje serî. Li wê derê belkî di di qanûnên dewletê de em bêjin hin tişt hene. Lê li ser erdê her tişta bi kurdî qedexe ye. Axaftina bi kurdî li kolanê, li bazarê, li dibistanê her derî qedexe ye. Erê di di em bêjin belgeyên xwe yên fermî de dibêjin me zanîngehên kurdî vekirine. Lê haya kurda jî heye ku ji zanîngehekî salê kesek tê erkdarkirin ji bo ku mamostetiya kurdî bike. Ne ji ber ku kurd nînin bi zimanê xwe bixwînin lê ji ber ku derfet nadin kurda ku kurd bi zimanê xwe bixwînin. Yanî bi serkeftina vê vê projeyê yan jî eger ev proje bigihêje armanca xwe ji bo giştî civaka kurd û ji bo Rojhilata Navîn û ji bo mirovahî û cîhanê jî nirxekê pir mezin e. Çandeke ku bi sala ye, bi hezarê sala ye bi qedexe û û zordestî û pêkutiyê re rû bi rû ye, ew ê ji nû ve bê vejandin. Ez nabijim wê bê vegerandin ji ber ku hîn nemiriye çanda kurdî, hîn kurd tevî veqas zorê heyî jî li ber xwe didin ku çand û dîroka xwe biparêzin. Ji ber wê jî ev çand, ziman, dîrok, hebûna miletekî, hebûna gelekî ku bi sala ye qirkirin li ser tê ferzkirin, li ser tê sepandin, ew ê hebûna vî gelî rizgar bibe bi serkeftina vê pêngavê re. Gava ku ev proje bi ser bikeve, ev proje bigihêje armanca xwe, ew ê gelek tişt ji mirinê rizgar bibe.